Dîsa ez bi tena xwe mam. Wek her car di dûmana qilûnê de ez ên xeyalên bê dawî çêkim. Xewa li ser zinarekî ku xema di serê min de kom bike. Li cîkî kevnare, di şikefteka tarî, li cîkî ku ne ins û ne cins lê heyîn. Li cîkî ku ne heyv lê xuya dike ku ez dilê xwe jê re vekim û ne jî stêrek ez ji bo rondikan bibarînim. Xewa ku bi girî re xew bike wê çi xewnê bibîne? Heger di nava xewnê de Ezraîl canê te bistîne yan tu kornebaşa bi çavê xwe bibîne, tê hewar bike kî? Dilcîkî ku tu çiqas gazî bikî ti kes bi te nabihîze. Tu nema ne rast û ne xeyala ji hev nas dikî. Ez dimeşim min haş xwe nîne. Nema dizanim rêya mirinê ye yan jî dawî nîne. Her cîkî ji ciyekî tirstir û her welatekî ji welatekî mestir. Lê ti kes lê nîne. Kaniyekî çikayî û kesekî windayî. Dîsa ez bi tena xwe mam. Ez li çi digerim? Ma gelo ez li derda digerim? Min divêt jiyaneke azad. Jiyaneke ku ez di nava xwezahiya mirovan de bijîm. Bila temen piçûk be, lê bila jiyaneke serbest be, ne jiyaneke bindest be. Bila di jiyanê de Mirovekî baş be ne hezarê neyar be. Gulekî baş baştir e ji sedê belaş. Tu çi bike tê bi tena xwe bimîne. Tu kes seran bikişîne tê bi tena xwe bimîne. Tu xweşiyê bibîne tê bi tena xwe bimîne. Tu ji dayik bibe jî tê bi tena xwe bimîne. Û ger tu bimre di gornê de tê bi tena xwe bimîne. Ti kes bi te re ji dayik nabê û ti kes bi te re nayê gorna te. Û ne ti kes dikare bikişîne xemê te. Dilê xwe bi xwe şa bike. Li benda ti kesî nemîne ku dilê te şa bike. Ji ber ku yê dilê te bi kes ser bike, ew ti carî dilê te şa nake. Dîsa ez bi tena xwe mam.